Temaşevanên hêja êvar baş, hûn bi xêr hatin bernameyê me, bernameye Rûpelên Rojava. Ji beriya demekî li Rojava em ê dikarin bêjin hemen hemen hemû bajarên Rojava ketine bin qedexa derketine û çûyîne û hatine bi sedema belavbûna nexweşiya korona. Û bi rastî bi sedan însan jiyana xwe ji dest daye di vî nexweşiyê û rewş li Rojava rewşekî pir xerab e. Ji xwe hûn weke dizanin ev bû çend sal şer li wan dara her dijwar heye. Dorpêşe li hem li dora Rojava tiştekî alîkarî nediçê netê û falan yanî Milet di nav rewşekî gelek gelek belengazî û bi ser de ev mesela vê nexweşiyê hatiye bi ser rêwana de. Em dixwazin îşev li ser vî mijarî, li ser mijarê belavbûna nexweşiye, tiştê ku rêveberiya xwe ser weka gav avêtine, tedbîratê ku stendine ji bo ku li pêşiya nexweşiyê bigire, ji bo alîkariya bi xelk bikin, ihtiyacên dixtor ji aliyê tibbî û falan em li ser vîna de biaxifin. Mîvana min jî îşev Dixtor Nergis Îsa Hesaf tu gelek gelek bi xêr hatî. Êvar baş diktora. Êvar baş, spas ji re. Belê diktora tu muxtasê tu profesorê û îxtîsasê te ji xwe nexweşiyên poz û guh û qurk yanî temam girêdayê mesela nexweşiyê korona Tu li Qamişlî jî karê xwe dike, him nexweşxana şehîd xebat û him jî îyadekî te ê taybet heye. Weke din tu hev seroka Yekîtiya Dixtorên ê Qamişloyê. Te got ne qay tiştekî min nerast got. Ew e. Belê. Dengê min Belê, dengê min baş tê we? Ha baş e. Piçkê qut dibe bes baş e. Belê, ez hêvî dikim ku hema çiqas ew bibe baştir bibe. Em dizanin ku problemê we ên internetê tim heye. Ez hêvî dikim ku baş derbas bibe. Belê doktora, pirsa yekê min ev e. Ji xwe ev bû van çend dawî de hem dikarin bêjin hemen hemen hemû bajarên Rojava ketine bin hecr sihî yanî qedexekirina derketina derve û bi sebebê ew belavbûna vîrusê korona. Gelo li ba we statîstîkê yanî îhsaiyat heye hûn dikarin bizanibin hûn dizanin çiqas însan bi vî nexweşiyê ketine û her wiha çiqas însan yanî Porsantajê ji sedî de çiqas mesela him belavbûna nexweşiyê him mesela mirinê di vî nexweşiyê. Xwedê mesela qeydkirina her nexweşkî pir zehmet e cem e pir giran e bi me yanî nû mesela nû ji ber nû kêmasiyê wa ihtiyacê me tune ne nû em her kesê ku em pê bişikin welew Serê 1% be em wî bişînin tehlîlê piçkî bi me zehmet e ji ber tune ew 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 alîkarî cem me tune ew imkanî cem me tune. Bes êgo êgo tê qeydkirin em karin bêjin 80 heya 120 hale rojê hene yanî tê qeydkirin ev kesê go tê qeydkirin diriya heyva sor. Yani heta niha giyay 7000 kes êgo qeyd bûne no ekîd evana bi korona ne. Bes wek min ji te got pir hene pir jî belkî bi yanî belkî 10 carî ji vana nehatin qeydkirin, nehatin tehlîlkirin yanî. Ber ew imkaniyê me em her kesî bihelilînin. Belê. Ji xwe tu behsa vîna de dikî. Mesela tehlîlê imkaniya we tune. Tu dikarî li ser vîna de biçikî veke. Yanî ew imkaniya tehlîlê echîzê heye li ba we ye ji bo tehlîlê kîjan tehlîl çêdibe, kîjan tehlîl hûn nikarin li wan dera çêbikin? Ana cîhaz di mexberê me hene ê Covidin ê go korona ê PCR yani di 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 mexberê me hene her mexberekî di di cîhaz tê de ne ê go wek bi taybet vê karê korona dikin PCR e. Piştî em ana yekî tenê bi kar tînin li mexberek yek cemel Qamişlo ye û yek jî li Şehba heye. Em yek cîhazek tenê bi kar tê ji ber kêmbûna kît ew kîtê go ji bo tehlîlê kît heye her nexweşekî kîtek pê lazim e ji bo ku em zanîbin ew korona ye pozîtîv ya negatîv e. Ew piştî ew kîtana kêmasiyê wa hene ji bo wilo em jî wek bijîşka em heta ku em ne yanî. Çikî ku bes şek be nexweşî ki sivik be nexweş te dît korona ew jî girêdê wê hene heye sivik heye orte heye gelek giran. Ew kesê ku dibi giranî lê em bêhtir dixwazin wî biekide eno pê yane pê yê pê ketî felen korona ya ne korona. Ew kes bêhtir em wî çînin tehlîlê. Ya hinek kesin hene wek bê êgo gelekî di civakê de wek esker be wek cîkî ku gelek di civakekî nêzîk nîzîkatî gelek tê de em wî jî bêhtir çînin. Bes ino her kesê em wek bêje em bes bişekin pê wilo piçkî em wî bişîn xwedê imkaniya zehmet yani kîtê me kêm in kêm in em nikarin wilo bikin yani. û heva baş û histine. Bele. Yani tiştê ku min ji we fehm kiriye li hemû ew Qamişlo û ew dora wêna de hemû yek cîhaz heye. Di cîhazin yek bi kar tê. Yani demekê anha yek cîhazekî heye û ev jî kît tune. Ê ev kît ji ku dê tê? Ha, hindikin. Alîkarî ji me tên, alîkarî tên kît yani bes kît kêmasiya we heye fe em wek bê em tedhiye bi her kîtkê nakin em piçkî li ber dinerin heya em helbet istimal Bele bele. Anha hevalekî heye yani li wir ji min re gotiye tabii ew mesela ew te testê yan tehlîlê an bingehîn ji bo ku mirov bizanibe eger korona heye yan tune ev PCR hûn dibêjin lê gelek mesela PCR ez weke Fransî dibêjim belê PCR lê ji derve vîna de anha mesela dibêjin gelek tehlîl hene mesela dibêjin CBC ESR R hûn weke dibêjin CRP yani gelek ew tehlîlên din ku evana de jî bê wana de demek ku giranî yani tehlîlê ê ewil CPR ji bo ku bizanibin korona heye tune piştî ku Merov fehm kiriye ku korona heye, ji xwe hewqas tehlîl lazim in ji bo ku merov bikaribe bizanibe oksîjen çiqas kem e, li xûnê de çiqas ew weke iltîhab girtibe, vîrusê çiqas pêş de çûye, çi derman bide ê dibêje yanî hemen hemen em dikarin bêjin yanî ew Hevalê ku dibêje li nexweşxaneyê Dêrîkê em dizanin ku beriya demekî li Dêrîkê ji xwe pir û pir û pir însan biketiye û ji xwe Dêrîkê ketiye hecrekî pir dijwar e. Yani dibêjin ku li wan dara hewqas însan mirine qet tehlîl tune bû gelek carna mesela tehlîlekî ê xûnê didan destê yekî nexweş e jê re digotin ew bi destê xwe dibir diçû heta Qamişlo ji bo ku li wan dara ji xwe re tehlîl bike falan. Yani evîne de çawa yani hûn çawa vîne de dinirxînin çi dibêjin ser vî meseleyê? Ê ne mişter got ke masiya me gelek pêwistiyê me ê tıbbî hene ê sihî hene. Wextê got yek tenê li Qamişloyê yani cihazek tenê bi kar tê li Qamişlo Dêrik dûrî me bi du saeta ye. Ew jî yanî nexweşê got bişike pê got wela em PCR jî çêkin taban PCR jî meshe ye. Ew meshe ji hundirê bêvilê tê standin ji taliya bêvilê em bil'ûm enfî bêjinê yanî ji pişt bêvilê ye. Ji pişt bêvilê tê standin. Ew ekîd wê zehmetiyê bikişîne nexweşê li Dêrikê bê heta vê derê wê ekîd zehmetiyê bikişîne. Te ev ê di dibêje ev vana ê tehlîlê CBC ev ê go binerin kureyat bîd yanî ino çiqas dereca nexweşiyê çiqas heye yanî dilaş di evana wek bid yanî mexberê ê taybet jî pir hene PC yani CBC be تعداد بجنب عربي تعداد عام هج سرعة تسفل به ava CR CRP efana ehme hene di nexweşxaneyê taybet hene di mexberê taybet de hene. Rast e piçkî fiyata wa piçkî giran bûyî li nexweş zehmetiyê dikişîne û piçkî giranbûn lê heye. Bes hene ew peyda dibin bes a gelek zehmet a PCR a PCR a go yanî ew a go em bêjin rastî korona ya ne korona. Wekî de em bêhtir jî wek em gelek carî ser nîşana dimeşin. Ser nîşanê nexweşiyê em bêjin. Û nexweşê ku bêjin wela bi koronayê merkez hene wê çend merkezê me ana rastî hene wa çînin wa merkeza bes dîsa jî em bên xwe bipîvin bi dewra xwe re bi dewletê dir em gelekî kêmasî yanî em gelekî kêmasiyê de. Belê. Hema ez pirsekî dîsa ev ê. Ew tehlîlê PCR çi qasî? Fiyatê wê heye heye te jê heye yani anha ew pirs wilo Na PCR dema ku diçin belaş e dikin ha. PCR ev e go cem heyva sor taban pê ra dibe heyva sor çi kesê go beşek hebe çike wa hene pê wa hene xirfê em bêjinê telefonê germ hene xirfê tim hazirin kengî çin rastî yani çi nexweşê biştexil bware karin xwe bigihînê wek wê tehlîla wî bistînin heta rojek heya du roja carna wextê giranî ser wa çê dibe belkî digê du roja المهم wê tehlîlê wê derxînin wê wê tehlîla wî bidin wê nexweşî rast ge pozîtîv be û ge negatîv be. Bes û bê pereyê. Na ew bê pereyê ew bê pereyê û çi kesê ê merkezê dijî yani nexweşê nexweşê giran ê gogiya nû divê têkeve merkeza Kuwait Bi rastî ew jî gelek gelek derman cê yani karin bêjin belkî serê sedî not dermanê ku lazim e pêwîst in ew jî bê bê pere tê stendin. Lê hinek dîsa dîsa tiştin lazim dibin nexweş xwe divê perê wê bide yani. Ji ber ku giçine bin di merkezê de. Bes bi rastî ku ket ku nexweş giya merkezê gelek tişt hene serê sedî 80 heta notî em bêjinê bê pere pêk tê tiştê wê. Pir baş e. Em berê ez ê bêm ser mesela dermanê. Tiştên din jî hene. Yani ana mesela ji derva imkaniyetê tehlîl û cihazên tehlîl û falan. Yani xelk gazin dikin dibêjin ew mesela cihazê oksîjen. Ez dixwazim mesela bizanibim eger reqem li cem te heye. Çiqas nivîn li cem wa cî yanî nexweşxane hene û çiqas ew cîhazê oksîjîn nefesê nizanim çi hûn dibêjin ev çiqas hene derve wîna de meselen ew cîhazên eşea ê teswîr ê muteherrik dibêjin yanî ê ku dikarin ji derek heta ra derekî rakin hinek kes li wan de gazin dikin dibêjin deme ku merov êdî temam nexweşî lê giran bû û ketiye ew li ber oksîjenê bi oksîjen wê girê da. Ji xwe ew nexweş tu nema dikare rake filmê wî radyo jê re bikişîne. Divê ku cîhazê muteneqil heye. Mesela gazin dikin digotin nexweşxaneyê Dirikê ev tune bûye. Ê gelo ket çiqas çend cîhaz li ba we heye ev echîze û mesela nivîn û mesela oksîjen. Ana em bêjin me got pêwîstiyê me bi her cîhaza bi her tiştî heye ê Kovayt yanî mesela em bêjin di sê merkezê me hene ser mustewa Rojava ev ne tiştek in yanî li gor pîvanê dewletî yanî bes yanî ana nexweşê got ket Kovayt bi rastî gelekî kêmasiya va cîhazê ê ê eşea niqal hene ez nikarim bêjim ji mara we xastan li Dêrikê ez nizanim bêhtir ez zanebûna min li Qamişlo heye bêhtir. Bes cihazê neqal bi rastî lazim in evê evê sûreta digire. A di oksîcîn bi xwe cerrê oksîcîne gelek yanî digiye belkî cerra oksîcînê gelek milet heye li malê xwe derman yanî xwe li di hundirê di malê de wek bê xwe derman dike taban bi rastî em bêjin doktorê menî ê ê singê bi taybet ê menî singê ê nexweşiyê singê yanî karekî pir mezin kirin di vê vê demê de karin yanî rojane li ser van nexweşa digerin li malê wa. Yani yek bi yek li malê wa digerin ka çişte çişte pêwîst te çi stend te çi nestend te dermanê xwe çawa kir. Bi rastî ev jî karek gelkî mezin bû yani ez ez karim ez ez dixwazim spasiya wa bikim di riya vê vê Helbet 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 em jî gelek gelek spasî jî ji wan re dikim yani kêf cihê serbilindî ye. Belê. Ana cihazê cerra oksîcînê ew ew qenîna oksîcînê a vala yani em bêjinê heg yek bikirre ji xwe re ew belkî digihê 350 hezarê Sûrî yani. Belkî gelkî zehmet giran e ji kesek re. Êca ana tê dagirtin çawa wek qenînê gazê yani çilo tê dagirtin tê guhertin ew jî tên guhertin yani dirin dadigirin vedigerînin wilo yani. E bes dîsa pê zehmetî heye em yani cihazê me tewlîda oksîcînê gelek lazim in gelekî lazim in li vê derê. Ê Maskên hene min bêjinê gag mask yani wilo bag mask ev çilo wek mask û wek kîsek pêv heye ev gelekî gelek pêwîstiye me pê heye nav nav em bêjin nexweş ji bo doktora yan ji bo nexweş e pardon bibhare min ew ew maskê ku tu dibêjî yani ew maskê pêwîstê ew. Ew ji bo nexweş e, ne ji bo yanî maskên wan weke doktor taybet hene. Nexweşî maskê wan yanî em mesela ez dipirsim ji ber ku li vir li Fransa ew maskên ku doktor û hemşîrey û falan bi kar tînin cuda ye yanî ferqlî ye ji ew kesê ku merivê normal di nav caddeyê. Ê we tiştê wilo heye li baweyê yan na? Hûn weke doktor ji ber behtir tehluke. Ew hene ew ên 95 ên 95 ew bêhtir wek bêhtir doktor belkî tehmîn bêtir evana em xwe rastî em dikirin yani em dikirin digê heqê yekî belkî digê du dolara em dikirin ji bo rojekî. Em heme wana dikirin yani em mecbûrin em xwe bihemînin çawa bikin kesek yani wek bêje em ji bo xwe û ji bo xeyrî xwe xwe dihemînin. Bes no ev tiştana xwe diparêze xwe diparêze. Em xwe diparêzin em çawa bes no tiştê bi rastî doktor belkî pêwîst e êgo li xwe ke evaya di merkezê de di merkeza Kuwait de Ew ji war pêk tînin. Ji war tînin yanî mesela doktorê here li merkeza Kuwait wê kar bike ya here nexweşa li wir bibîne ew ji war peyde dikin. Bes wekî bijîşkek li cihê xwe li klînîka xwe kar bike ew ji me peyde nakin. Ew ne ew em nexweş doktor xwe peyde dike ew. Xwe ji edê xwe ji xwe bîn yani. Bele, bele, baş e. Yek di tiştek de heye me got nexweş nav nexweşê sivik heye û êgo dûra digiye ser oksîcînê dûra merhelak de heye CPAP jê lazim e. Oksîcîna xurt berî bigê min pirtê. Ha ew CPAP jî gelekî cemekê min. Em gelek hewcedarê wa CPAPan jî. Û dûra cavê bigê menfesê. Rastî belkî di rojava giştî de sîh menfesê me hene ez bijim. Gelek kêm yani. Menfesê ew cîhazê oksîjen dema ku yekî bê hiş dikin û êdî wî girê didin bivêne. Ew. Bes CPAP ne ne bê hiş e. Ew CPAP hîna kesê ku berî bigê wê menfesê. Belê. Lê ew menfesê weke te got ew cîhazê oksîjen tenê sî heb heye. Di rojava giştî de bi gumana min sîh hene. Nêzîk belkî kêm zêde piçkî bes nêzîka sîh hene. Belê. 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 Û tiştekî pir yanî felaket li gorî tiştên ku merov reqemê li van dera li welatê dibîne yanî ez qasê ku dibihîsim mesela li dora Parîsê û dora wêne de falan e heta 4700 hebû ew jî tiştekî pir hindik bû û te dît ji ber nexweşê li ba me belê belê welhasil ez ê derbas pirsekî din jî bikim mesela derman Helbet em dizanin yanî em her dermanekî ku temam bêjim mirehet bike û falan ew tune. Amerîka dermanekî meselan derxistine gotine çend heb dermanin hene li Fransa hene gotine li bawa hûn çi bikar tînin çi derman bikar tînin? Heye tune û çi? Belê. Dermanê bi kar tê ev protokolê protokolê e wek bê munezema siha ji me datîne protokolê alemî em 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 dixwazin pêk bînin yani heta ji me bê. Bes ev dermanana bes ana meselen hinek dermanê hene evê vîrusî evê evê pêşketî ê nihin yani mudadatê vîrusin piçkî cem me kêm in fiyatê wa pir bilind in hek nexweş xwe tîne belkî digê 200 dolarî carna 300 dolarî belkî ew xwe ji xwe tîne. Ê got merkezê de belkî ji peyda dikin. Rodemsivîr tê dike. Belê ew Ridemsivîr tivîna de dibêje. Ez nizanim li gor Fransî de telafuz dikim ew Rimetsivîr yek heye ew li Amerîka û yek din Favibîr Vîr ew jî li cemeta dît Fransa ew hîdroklorîn û piştî wî ne de ji xwe gotin qet ne yanî tu fayda wî tune bileks xerabî tîne. Lê li ba we mesela tu dibêjê heye bi 200 dolarî heye ew derman di nav sûkê heye yani. Ne bi biçkî bi zehmetî peyda dibe bes hinek karîn yani ji xwe pêk bînin diriya diriya başûr belkî biçkî peyda dikin hinek milet ji xwe tîne. Ew bes ev protokolê mesela ezîtro tebiqî dexametazon tebiqî ev wek du sadatê rosiflex wa tebiqî yani protokolê go tebiq bes inu dîsa jî. Covid yani her rojê protokol tê guhertin yani mero nikar ser protokolekî mîne her rojê wek vê tecarib tê guhertin yani dibêjin ev derman gerek dûr keve ev ê dibe yani demakî digo klorokîn dûra sekînî klorokîn dûra em hewlên tiştek de ve her demakî divê em yani girêdayî bin bi binevê digiye çi her bi tecribê milet rê yani tecribê miletê derve ne ê me ê me bi rastî belkî zehmetiyê me hene. Belê, belê. Te got, te tekez kir ku hûn protokola Munezema Sihetê Tenduristiyê ê Cîhanê pêwendiya we bi wan re heye û hûn dixwazin tim protokolê wan yanî pêk bînin. Ji we agahdar in yanî demekî têkilî neqaba we de wana de heye. Gelo hûn weke Yekîtiya Dixtorên Rojava we ji wan lîstekî we çêkiriye, we ji wan daxwaz kiriye tiştekî ku ji we re kêm e, alîkarî heye yanî ev îş rêveberiya xweser jî di vî alî de mesela temînkirina yan peydakirina hinek ew tehlîl û derman û cîhaz û falan We we kontakt bi derve we danî bi taybetî bi ew munezema ê tenduristiya cîhanê? Xwedê em wek bijîşka tewa em dihewlîn yanî em dixwazin bigihên wilo bes bi rastî ti ke wek munezema siha ne ti pêwendiyê me yî rast tune ti pêwendiyê me yî xurt bi hevdûr tune ne ti gelkî li me venagerînin yanî ew bêhtirî xwe anahîna belkî girêdayî no bêhtir ê nîzam nerin wek ê nîzamîn yanî ê wek dê ê berpirsiyar in ne bi rastî gelkî me re nadin û nastînin. Fe ev tiştê gotên jî diriya başûr re yê diriya arîkarîna re yê diriya arîkariya miletê me yê gol derve yê diriya va kesar tê. Diriya heyva sor re diriya ino tiştên wilo munazematên wilo tên. Bes wek bi munezema seha a cîhanî a tenduristiya cîhanî bi rastî ti wilo tiştekî resmî ji me re na ti pêwendiyê resmî me re tune. Belê belê yanî ji bo wan ew rêveberiya xweser ne sultekî ê şer'î ne muxatebe ê muxatebê dewletê rejîm û ew pêwendiya wan bi rejîmê û jixwe rejîm jî ew ji belengaz e yanî li wan dere belê rejîm belengaz e. Xelk milletê Sûrî li wan dera ji xwe ew yanî çi dan wan heta bigihe mesela Rojava mixabin. Rast e belkî ana rast e belkî ana belkî ême belkî hîna wek bê pêwîstiya me bêhtir pêk tên ji aliyê rejîmê jî yanî belkî Belê, êwa belkî hîn belkî halê me jê wa çêtir bijî. Belê, ji xwe em ez dixwazim derbasî qismekî din e yanî Taybetkî din ji pirs heta anha min dixwest ew mesela rast e ew nav weke tu dixtorî tu dîkarî vana de mesela tibbî û tehlîl û derman û falan û cîhaz bike. Lê dîsa ez dibêjim yanî him weke dixtor e weke merivekî ku li Rojava dimîne him jî hevseroka Yekîtiya Dixtor e ez ê hinek tiştan Pirsên weke dibêjin ê civakî girêdayî bî environma ew ê Covid û tiştên ku li wan bera hatibû kirin. Yanî rêveberiya xweser çi tişt gav avêtin ji bo pêşiya nexweşî bigirin. Yanî anha ez bawer kim li Rojava êwe ev mewjê ê dudwa yan ê yekemên mesela korona ez nema dizanim yanî hejer li ba we û dîsa çi bibêje yanî anha mesela li Ewropa rast di meha Adarê em ê bêjin pir xurt bû dereng giha cem we lê kêm zêde hûn bê dizanin hûn dizanin ku ev nexweşî heye çi gav hatine stendin ji bo ku ev nexweşî belav nebe. Bi rastî wek me got hinek ev merkez çêbûn, ev hêva sor xirfê xwe yî germ çêkirine ji bo reqemê xwe bela kirine, nimrê xwe giş bela kirine ji bo gê çi kesê bi lazimî hewcederiya wî hebe bi war peywendiyê bike. Wekî di ev hecir ev hecir çêkirin ev cara di duayê hecir cem me çêdibe. Bes a yekemîn hîna ew nexweşî tune bû li cem me bela nebûbû. Belkî ev cara yekemîn hecra a hecra a tev a kamil çêdibe bêhtir nexweşî ana pir bûye belkî hecma bêhtir a xurt ana bû. A cara pêşî wextê ev qedexekirina çûn û hatinê çêbû. Hîn bela nebûbû li cem me bi rastî tune bû. Me gelekî dirasa me dixwest yanî me milet got me digorûnên bes ino gibela nebe em bi rastî em zanin em ne gelekî li gor in yanî ino pêwendiye yani pêwistiye me bi her tiştê heye me ino heta ji we bê piçkî xwe vegirin yanî xwe bihimînin ji bo hûn karîbin em. Belê qey înternet çû. Normal e em li Rojavayê min beriya niha jî min gotiye ji xwe şansekî me mezin e jî ku em dikarin bi Rojava kontaktê deynin ji ber ku li wan de re tim ez tim tikrar dikim mesela înternetê yan înternet qut dibe yan elektrîkê qut dibe û hin carna her du bi hev re jî qut dibin. Îcar ez nizanim aniha çi bûye kîjan ji wana de qut bûye. Em hêvî dikin ku bi zû dîsa carek din kontakt çê bibe. Belê me behs dikir bernameyê me îro ji xwe weke min gotiye li ser mesela belavbûna nexweşiya korona li Rojava weke we jî guhdarî kir Doktor Nergiz Pir ber bi fireh agahdarî de me çiqas tiştên li wan de re kêm e yanî her tişt kêm e û gelek carna merov wiha fehm dike ku ew tiştên ku kêm in li wan de re ne tiştên ku pir zor e ku bên peyda kirine. Yanî piçkî eger em ê bêjin ew munezema urguta tenduristiyê ê navnetewî Biçek alîkarî bike eger dewletên cîran e, eger em Kurd in ê ku li Ewropa dimînin, eger nizanim hêzên ê alîkariyên mirovakî yanî eger hemû bi hev re biçek destê xwe bidin hev dikarin bi rastî hinek tişta bigihînin wana de û ji xwe pêwestiyê wana de bi bêjim yanî bi tiştekî pir û pir Buha û ê ku neyê peydakirin hewqas tune û bi îmkanên biçûk û bi tiştên fedakariyên besît jî em bawer in ku em dikarin jiyanên gelek însanan li wan dera de xelas bikin. Yanî hin carna ji bo tiştên gelek gelek biçûk meriv li wan dera destê xwe jiyana xwe ji dest didin û ev jî mixabin yanî mixabinekî pir mezin e. Belê xuyayê doktora me dîsa kontak çênebûye. Em hêvî dikin di demekî nêz çêbibe. Bi rastî hîn çend pirsê min mabû, min dixwest ez jê bipirsim. Bi taybetî pirsê ku min dixwest anha em li welatê derve dimînin, li welatê Ewropa ez rewşa bêhtir rewşa Fransa nas dikim ji xwe ji bo wilo behsa Fransa dikim yanî ji bo ku mirov bikaribe bîne ber hev rewş bîne ber hev û li ser vîna de fikrekî li gel mirov çêbibe. Demek ku li vir hecir çêbûye yanî qedexekirina derketina derve falan dewlet rast e yanî mirov nikare derkeve derve mecbûr li mala xwe de bimînin feqet mesela meaş û perey û falan dewlet ji xwe yanî dewlet Kêmanî 80% de ew meaşê her kesî dîsa jê re diçe. Ez ê bêjim mesela tenduristiye û dermankirin û nexweşxane û falan ew hemû li van dere jî bê pere ye. Ji aliyê xwarin û vexwarin ew kesên ku kar nedikirin jî yanî li van dera weke dibêjin bank û urgitên ê ku alîkariya merovatî û bankê xwarinê jî heye yanî li van dera de Kesek weke bêjin ji birçîbûnê bi zû bi zû namire belengazî gelek heye feqîrtî gelek gelek heye jî feqîrtî pir pir zêde bûye piştî ketina korona li Ewropa yanî rewşên dramatîk jî li vir derdikeve feqet yanî muqayese bi rojava nabe demek ku ev rêberiya rêveberiya xweser li wan de re biryara qedexekirina derketine derve dike yanî em meraq dikin em dipirsin Ev milet wê çawa bixwe? Gelo hinek alîkarî ji aliya ji aliyê rêveberiya xweser heye ji mesela xwarinê ez ê bêjim nan û nîsk û birxul û birinc û nizanim çi ye yanî meqsed tenê meriv ku dernekeve derve heta mehekî xwarinekî hebe ji nêza nemire mecbûr nebe tevlî nexweşî derkeve derve û here bişuxile ji bo ku bikaribe gebê xwarina xwe bixwe. Weke din jî xuyayê va ji min re dinivîsîn dibêjin ku kontak çênebûye. Tişt nabe dixwazim tiştekî xwe ê dawî de ah belkî va ah êvar baş va car bû çêbû. Kusurê nenerin qut bû. Ev yek ji hewcedariye me. Ev yek Belê belê. Belê belê ne ne gelek baş e. Tamam tişt nabe. Dîsa yani ez dibêjim dîsa şansekî mezin e ku em dikarin bi hevdû re kontakt beynin û di nav wan şerta de dîsa gelek baş e. Baş e doktora hêja min em dipeyivîn li ser mesela rewşa ew em gihan wê nuqteyê me gotiye ev gav cara duduwa ku hejr çêdibe te got cara yekemên ji xwe wê çaxê de nexweşî pir zêde belav nebûbû ji bo wê çendê de yanî ew hejrê ewil niha qas dijwar bû feqet anha ê duduwa hejrê duduwa ew biçikî dibêjin dijwartir e ji ber ku pir zêde belav bûye. Belê kerem bike ez dixwazim me wîna de bibêjim. Yanî anha xelkê normal bi mesela hejr û ew weke dibêjin irşadat sihhiye yanî agahdariyên tenduristî û çawa dîqet bikin û bala xwe bidin û falan. Milet vîna de guhdarî dike, bi cî tîne, weke dibêjin pêwendiyê û têkiliyê reaksiyona xelqê li ser vîna de çawa ye? Milet di nav cedde ye. Yanî em dizanin ku li cem mesela çi bêjim nimûnekî bînim. Dema yekî bimire biçe dilovaniya Xwedê her kesî dibêje eyb e ez neçim sersaxî nedim. Û bi vî hewayî yanî 100 heb diçin û li wir 100 heb nexweşî digirin. Yan mesela dawetê, mesela civînê û bi ser de jî Xwedê ji wan razî ye rêveberiya xweser ê me him hejr datînê ew bi xwe jî her roj mîting û muzahereyên pir mezin e bi hezarna insan dîsa derdixin nav caddeyê destê wan li dilgel hev e ne mask û ne tiştekî. Yanî hûn çawa nûmune didin xelkê ji xelkê re dibêjin teqeyud bikin weke dibêjin hûn guh bidin hejr û dernekevin derve û di eynê dem jî rêveberî muzaherat çêdikin. Îcar ka li hembera vî nede tu çi dibêjî? Kerem bike. Erê wala bi rastî em mufarıqê wilo gelek cem me hene. Ev wek di peyv wilo dûrî hev dikevin yanî bi şiklekî zimankî wilo dibêjin û tiştek wilo bi rastî hene tecawuzat hene wilo. Bes em dixwazin milet yanî agahiya xwe bistînin û dikaribê jî miletê me jî serê 60% baş yanî iltîzamê dikin mesela maska dûrketina piçkî ji hev çûn û hatin piçkî kêm bûyî bes hîna wek te got tiştin civakî hene û tiştek gelekî mezin e got yek her dilovaniya Xwedê û yek ner serdana wa û wilo ev rastî ev hîn heye. Hem çiqasî bixwazin nemîne jî zehmetî yani em nikarin tiştekî sala bi sala bi sedê sala tu nikari di roja de wek vê hemû tiştî tu nebike. Bes yani ego gelek gelek xwe dibîne mecbûr kêmasî her giçû jî dûr hevdin kevin dûrî hev kevin maskê xwe bikar bînin û vegeriyan malê em wa cila wa cilê xwe biguherin xwe bişon ew gelekî yanî piçkî belkî em kêm kin yanî vê nexweşiyê got çûn û hatina meselen derve de a bazarê û a bazarê û a kirînê got çi qasî kêm bi baştir e. Ana wek vê qedexekirina kamil e bes ana sibe belkî vebe ya bihêlin wek vê a cizî yanî heya saet 3 pê de. Wî çaxî divê mirov xwe ew xwe xwe biparêze kes nikare wî parêzî yani. Divê ew bi xwe fêm bike ino nexweşiyekî belkî kî ji me belkî yek rajê pê nemire bes belkî ji yekî re bîne ew ê pê here yanî belkî yekî gelkî şêrîn ber dilê xwe bikuje bê hemdî xwe. Yani yek xwe jî nefikir dora xwe bifikir bavê xwe bi diya xwe bi kesê malê yani. Got millet gerek xwe ew xwe biparêze bi rastî û kes nikare wê biparêze. Piçkî mesela û madiyet jî tehda wê heye yani li cem me belkî millet hinek hene bi rojane dişixulin. Jêr bê wela her di meha di hundir dirûnê wê pêwistiya xwe ê xwarinê û ê maliyê xwe ji ku bîne. Ew jî piçkî zehmetîn wilo jî hene yani ne hemû kes wela bi meaşe her meh meaşî tê li malê rûnê li malê rûnenê hinek hene rojane çi kar dikin. Ve piçkî ev zehmetî dikevin pêşiya her kesî din milet yani em di rojava de em zehmetiyê wek bê sê taq çar taq belkî 10 taq li miletê didibînin. Belê, belê. Rast e yani anha dema ku interneta we qut bû min behsa vî dikir mesela yani xelq ku hecer bibûn mala xwe de rûnin wê çawa bixwin yani di nav welatên Ewropî wiha dewlet ê ku li mala xwe de rûne jî meaşê wî dimeşe kêmanî qismekî 80% de meş dimeşe eger nebe alêkariyên ê civakî dibêjin sosyal ji wan re tên nizanim munezemat el bank el ğizaî weke dibe bankê ê xwarine heye yani de mesela Sîn Sîn dema ku nuh dest pê kiriye ew hecr derketiye yani nehiştin ku xelk ji mala xwe derkevin lê xelk digotin her malekî tebeqê xwarin sella xwarinê her roj polîsê dewletê diçû dixist ber deriyê wana de Ew derê xwe vedikir, sella xwe ê xwarinê derdixist û dixwarin. Li Rojava bi rastî ev îmkan tune lê ez dibêjim yanî rêveberiya xweser jî divê ku li ser vîna de jî biçek fedakarî bike. Yanî anha meselen jin min digot piçkî nan nizanim birinc, şekir, burxul, riz, zeyt nizanim çi ye hinek ew tiştên wiha ye ne tiştine gelek gelek buha ye ji bo xelkê de temîn bikin û selat xîzaiyê bide heta ku hejer hebe meqsed xelq wiha ji nêza nemire bawer dikim ew divê ku vîna de bifikirin û hinek icraat li ser vîna de bigirin ji bo pêk bînin. Baş e hevala hêja ez dixwazim tiştekî din jî bipirsim yanî heta anha min pirsî bû min got gelo hûn weke doktor pêwendî bi Organîzasyona Tenduristî ê Navnetewî gelo we înîsiyatîv girtiye falan we negirt. Te got ew înîsiyatîv me negirtiye li me guhdarî nakin. Rêveberiya Xweser ez nizanim çiqas evana de pêwendî kirine yan na. Lê belê anha em ê bêjin temam yanî Munezameti Seha we muxatab nabîne ji ber ku îtîraf bi rejîmê dike. Lê belê anha li Rojavayê Emerîka heye. Yanî Munezameti Seha destê Emerîkayê dema ku Emerîka qut dike alîkarî li ser Munezameti Seha ê din belengaz dibe. Fransa di nav koalîsyonê navnetewî ye. Siûdiye di nav koalîsyonê navnetewî 63 dewlet in ê koalîsyonê di nav Rojavayê li wan de raye. Yanî baş e demek ku ew tên ji me dixwazin baştirîn keç û xorta xortên xwe feda bikin ji bo şerê li hembera DAIŞ'e û ji me re dibêjin eferim ev eferim çi ye yanî çawa me spasî dikin di rewşekî wiha ê teng û bi vê nexweşiyê korona koalîsyonê navnetewî alîkarî nekiriye yanî pêwendiya rêveberiya xweser bi Amerîka bi falan ji wî koalîsyonê derman û ejhîze û falan nexwestine. Belkî ji bo te ew pirs yanî zehmet e feqet qasê ku hûn li wan re dipeyivin qasê ku hûn dizanin weke dixtor in weke kesên ku di nav rêveberiya xweser hûn behsa vîna de nake yanî rêveberî ji koalîsyonê naxwaze alîkarî. Nabêjim me hewqas xortê xwe dawe hema kêmanî alîkariya me bi rastî bi vî rengê de kêmanî me spas bikin. Ê wala ez weke wek bijîşk ez nizanim. Ez weke wek rêve yanî hevseroka bijîşkê Qamişlo ez nizanim. Nizanim çi pêwendî nav ew û tehalfê de heyî tine ez nizanim bê çi çi alîkariya we bi çi şiklî dike ez nizanim. Ez nekarim. Belê yani na dikarê karê we be hûn weke dixtora hûn dikarin ji wan re bêjin yani hûn herin berpirsyarin rêveberiya xweser bivînin û ji wan re bêjin ya axî yani têkiliya we bi Amerîkê hewqas sîlah tînin yani beled debbab tên cihê ku du tank bînin bi fiyatê du tankê dikarin hewqas cîhaz bînin dikarin hewqas derman bînin hewqas nizanim tiştên din bînin yani Ev pêwendî tune yanî hûn înîsiyatîvê weke dixtor hûn çima înîsiyatîvê nagirin û li deriyên bigerin li hinek derî lêxin ji bo alîkariye ew jî mafê we ye yanî weke dibêjin bê minnet e bê minnet e ez dibêjim ya bê minnet. Hem wek bijîşk ana em karin va wek bê ev ev pêwîstiye me em hildin yanî heyaz a A siha, a tenduristiyê, a a mey tenduristiyê em karin hildin cem wa. Bes ino ewana wê bigihînin ku ew belkî bêhtir karê wa bi bêhtir siyasetê girêdayî yanî girêdanin siyasî nava dihin. Em nizanin ê me wek bê em karin hildin ji wa re. Ji rêveberiyê re em karin wek bêje ev ştalê tu dibêje em ji wan dibêjin yanî em dibêjin ino gerek yanî ev tenduristî ev ji her tiştî ferztir û ana em di tengasîkî mezin de ne. Bes ne em ne yanî ne karê min e ez xwe bigihînim wek bêje tehaluf ya ez xwe bigihînim rêveberê tehaluf nizanim nikarim bigihînim wan. Bes ew gerek em digihînin wek bê heya seha ca heya me bê çilo xwe bigihînin wa ew karê wayî bêtir. Belê ji xwe qesda min mebesta min ev e. Ê baş e doktora ez ê bêm pirsa dawî ji we bipirsim. Anha gelek tê axaftin mesela lûqah. Yani ew veksanê li hembera Covid û em bawer in yani 20 û piştî tatîla Noelê ê mîlad li vir li Ewropa tiştê ku tê gotin belkî 24 25 vî mehê de wê dest pê bikin ew kesên doktor û kesên bi umr pir mezin in û ê ku bi dûr teqaud yanî ew cihên însanên bi umr ê ku li wan dişixulin wê ew dest pê kirin veksan wê bidin wana. Baş e li Rojava hûn qet behsa vîna de tê kirin dîsa ez dibêjim yanî hinek hewl hatibû kirin ji aliyê doktora ji aliya rêveberiya xweser bi munezama tenduristiye dîsa ez dibêjim bi tehaluf ji bo ku bikaribin hinek lûqaha temîn bikin tiştekî wilo hewl heye yani eger ji anha merov hewl nede ji xwe belkî heta do sal jî dor neyê me yani lê gavin tê avêtin li ser vîna de hûn li ser wê dipeyivin diaxivin li ser vîna de. Ji aliyê me de tên avêtin bes bersevtin in. Ji aliyê me tên avêtin me tu bersev nedîtine. Belê, belê. Mixabin, mixabin. Baş e, ez gelek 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 te spas dikim ku tu îşev bû mîvanê me. Bi rastî wextekî xweş me bi hev re derbas kiriye her ku ne mijarekî ez ê bêjim ku cihê dilxweşiyê û kêfê de jî lê ew agahdariyên pir enteresan te da me û ez ji vir jî bi navê her kesî de ew dixtorên Rojava yanî weke dibêjin ji jin dîl mechûl hîn zêdetir in. Hûn bi îmkanên pir besît û di nav şertên gelkî dijwar û hîn şer û tunebûn û ew şertên ku ji 10 sal berdewam dibe hûn xebata xwe wilo dikin yanî em bejna xwe li ber wî xebatê we ditewînin û gelek gelek spasiya we dikin ji te re jî carek din spas êvar baş. Spas ji we re jî spas ji we ji ev televizyona we re ev derfet da me û bi rastî wek te got em spasiya her kesê Rojava mayî dikin û bi taybet ev kesê ser tenduristiyê dimînin yanî bi rastî wek te got ew jî piştgiriya va yanî eskera kirine roj bi roj piştgiriya şervana kirine roj bi roj bi dûwa de bûn û ne bes ana şervan ana millet giş yanî piştgiriya milletê xwe me kiriye heta ana û em hêvî dikin em karîbin berdewam kin yanî vî bes piçik wek me got alîkarî ji me lazim e. Belê, em ê hewl bikin û ez bawer ez hêvî dikim ku ew mesajê îşev ku me derbas kiriye ji bo mesela daxwaziya alîkarî û ji bo alîkarî derbas bibe ez hêvî dikim û ez ban dikim jî yanî hemû kesên Kurdên ê ku li Ewropa her kesî ku li derve maye bikaribe ew jî xwe bigihîne heyva sor e ew alîkariya nizanim munezemeyên însanî û ê tibbî falan bikaribin ew jî alîkar bibin ji bo ku yanî çi her yekî çiqas jê tê gor îmkanê xwe de bikaribe alîkariya xwe bigihîne Rojava. Êvar bajarek din û gelek spas. Temaşevanên hêj spas. Temaşevanên hêja em hatin dawiya bernameyê xwe her hûn şad û aram bin heta hefteye bê hadî êvar baş.